Li ser vê babetê, li ser êrîşa PKK'ê bo ser sengerên hêza Pêşmerge, li gel mêvanê xwe yî stûdyo birêz Ced'an Elî endamê Desteya Rawîşkariya PDKS'ê gotobêj dikim. Xêr hatina te dikim mamoste di destpêkê de. Armancên sereke ji êrîşa PKK'ê bo ser sengerên hêzên Pêşmerge çi ye? Armanceke sereke li cem menzûma PKK'ê heye, çawa tim û tim şerekî peyda bike di nav xwe û Kurda de. Terefek divê Kurd bê, bi taybetî jî divê Herêma Kurdistanê bê, ji Herêma Kurdistanê jî divê Pêşmergê yê ku aîdê partî an jî hêz di aliyê xaka partî de ê desthilata partî tê wilo tê hesêbê yanî. Ev armanc armanca bi rastî dijminê Kurd e. Armanca muxeemnê her çar dewletê dagîrker ji Kurdistan ê ku di nava de dabeş bûye û ji mêj de ji 84 ve hetanî niha armanca PKK'ê a çekdarî ku çêbûye çawa astengiya û zehmetiya ji Herêma Kurdistanê re peyda bike û çê bike, ji bo lawaziyê tê de peyda bike, ji bo ne yanî tim û tim ewraq tevlî kaxetê wa tevlî hev bibin, ji bo Kurd dabeş bibin di nav zêdeyî rayekê de, ji bo destdirêjiya emnê dewletên dagîrkerê Kurdistanê bihanê wan e tim û tim destê wa de hebin, derbas bibin di nav û kêşa peyda bikin di Kurdistanê de. Ev ev derbasbûna wa ya bi vî rengî bê pêwendî, bê daxwaza muhletê, bê tensîqekê bo çê bikin bi hevdû re, ew dizanin qedexe ye û çê nabê. Bes bi xwe wilo dikin ji bo şerekî çê bikin. Tirkiye li aliyê Minbic û Til Rifat û li hemû dera li wa dixê. Rojane firokên bê teyare dirûne wana wek dibêjê yanî bûye karek nemaye ji siba heta êvara li pey kadirê wana têne kuştin. Ji bedêla ku çareserîkê bibînin çawa hiceta destê Tirkiye û nîzama Tirkî de nehêlin û destê nîzama Beşar de nehêlin û destê ve neheziyê û nexêrxwazê Kurda çawa zimanê wa kin bike li ser xwe û çawa yekrêziya mala Kurdî lê bigerê û peyda bike, heger rast ji bo miletê Kurd û qediya Kurdî xebatê dike û çekdariya wana ji bo wilo ye û berxwedaniya wa ji bo wilo ye, bes diyar e di encam de têne xuyakirin rojane kiryarê ku li ser erdê dikin derheqa Kurda de li kû derê bin. Rojavayê Kurdistanê astengiyê wa û zehmetiyê ku ji Kurda re peyda dikin û ji tevgera siyasî re peyda dikin nayê wê watê ku dixwazin Kurd li ser hev bin, helwesta Kurdî yek bê, daxwaza Kurdî yek bê û armanca wa doza Kurdî bê, meselen di Rojavayê Kurdistanê de. Ana ev teşqelê ku li vê derê li Herêma Kurdistanê dikin û dixwazin şer çêbike. Ji xwe dixwazim dixwazim birêz Cedean yanî ji xwe ne cara yekê ji her kesekê re diyar e ev e çendîn car PKK êrîşê hêzên pêşmerge dikin çi li ser li dergeh be yan jî li ser sînor be yanî şiroveya siyasî bi taybetî ji vê kiryara vê dawiyê çi ye dixwest çi rewşekê bîne holê vê carê û di vê demê de. Ji layîngirê xwe re dixwaze bide xuyakirin No dijminê me, meselen Tirk dijminê me ne, rojane li me dixin û dirûne ser serê me re difitilin çawa yeko yeko wa bikujin û Pêşmerge jî û Berzanî jî li vê derê jî nehêlê meselen rê nadê me em karekî bikin an tiştekî bikin ji bo şerekî pê ji bo yanî dijîtîkê ji aliyê rêbaza Berzanî ve û rêbaza Kurdîtiyê ve peyda bike di nav Kurda re û cehda Kurdî de. Ji bo karibê tozeke yanî derfetê bidê xwe, emir bidê xwe dirêj bike ve çûn û hatinê go dike û teşqelê go dike û xirabiyê go dike di nav tevgera siyasî û Kurdî de û cehda Kurdî de û di nav komelgeha Kurdî de go dike. Bi rastî ev ne tê bes xizmeta dijminê Kurd e. Hîç qezenceke Kurdî tê de nîne. Ne partîke Kurdî, Kurdî. Û ne eşîreke Kurdî û ne malbateke Kurdî û ne parçekî Kurdistanê qezenca ji vê ji vî karê ku dikin û şerfiroş tim û tim şer difiroşine Kurda li heme aliya û li heme deraya yanî ebeden bes bi dijmin re mutehawin in. Bi dijmin re sistayiyê dikin. Bi dijmin re dixwazin yanî hemû tiştî tenazil. Tenazilê ji Beşar re dikin. Banga wa û dengê xwe yê bilind band dikine Erdogan ino em me ti cara şerê te nekiriye me ti fîşek û teqînî ji aliyê Rojava ve meselen neavêtiye te. Erdogan derbas bûye li hemû dera muleheqa wa dike ew tên dixwazin şerekî bi Herêma Kurdistanê re çêbikin. Taybetmendiya vê li cem wana bidine xuyakirin şaşîtiyên mezin ku sere derbas bûne ji roja çêbûne heta roja îro bes isbat bikin ji hinek layîngirê xwe re ino ev dijminê me ne. Dijminatiya me dikin, arî dijminê tirka dikin, arî dijminê Beşar dikin, dijminê kî ev dijminê kurda yanî elesas ino em di sengerê şer de ne 24 saete em di amadekariyê de ne em di şer de ne berevaniyê di ber xaka Kurdistanê de dikin wilo dixwazin bi layîngirê xwe bidine fêmkirin. Herêma Kurdistanê di vê demê de di vê tewqîtê de Meselen derfetê nadê me an jî şer me. Anha nabêjê hukmen niha di elama di ragihandina PKK de çi ronahî bê çi çi ji wan nabê. Nabêjin ino sê karmendê me an jî sê kadirê me xwestina derbas bin çekdar in. Ne bi vî rengî dibêjin. Şêweyekî dî dibêjin çiro ino wa hatiye êrîşî me kiriye. Wek selfa wextê li ser ew ciwanên Şoreşker ê ku hatine ser ber sînor û êrîş kirin û ew tişt kirin diqulibandin bereva ji wê heye. Birêz Cedan yanî hevdem li gel êrîşê pkk hêzek zêde li ser sînor kom kir. Yanî ji xwe dixwazim çi wateyek şiroveyek ji vê heye ev. Ji ber ana ti şerê tiştek ti sengerê şer li pêşiya wa nînin ji xeyrî Armanca wan jê çi ji vê komkirinê? Herêma Kurdistanê Û şerekî ew dixwazin şerek kurdî peyda bikin. Şerekî bi hêzeke kurdî re bikin. Hêza kurdî li ber çavê wan e, a Herêma Kurdistanê ye, a Partî Demokratî Kurdistan e. Ev dixwazin şerekî vana re bikin. Li aliyê sînorê aliyê Îranê dixwestin şerekî peyda bikin, pêşmerge kuştin, xelkê sivîl kuştin, gundî kuştin, rêl wa girtin. Pêşmerge ti şer bi wan re venekirin. Li aliyê Zaxo Komek muhawele kirin asayîş kuştin û pêşmerge kuştin û reîsê mexfera kuştin û hemû kes her şer difiroşine Herêma Kurdistanê li Şingalê wilo li aliyê Kerkûkê wilo li aliyê Mexmûr wilo li hemû dera şer difiroşine Herêma Kurdistanê. Herêma Kurdistanê bi aqilmendîkê bi dûrmeyzênekê ino çênabê em birayê Kurd Kurd rahiştiye tivingê Hişmendiya wî û siyaseta wî hîç xizmeta Kurda nake, lê kesê Kurd in ê ku rahiştine Baş yanî ji xwe yanî. Êca Kurd, êca Herêma Kurdistanê û bi taybetî Serok Berzanî kiriye qedexe ino çê nabê Kurd Kurd bikuje, tivinga Kurdî bikeve singa Kurdî de yanî. Ew jî vê îstiglal dikin bi rastî. Baskên PKK, PYD, QSD, kesên ku niha li Rojavayê Kurdistanê bin desthilatdarîya lê di rastî de PKK Ew birêve dibin û dibin kontrola PKK'ê de. Yani hebûna PKK li Rojavayê Kurdistanê bi giştî çima tirsiyekê li ser Herêma Kurdistanê bi xwe dirûst dike? Her hebûna PKK, menzûma PKK li kîja parçeyê Kurdistanê be ji xeyrî a Bakur. Li Bakur resenin û heqê wayî ser herêmê. Ser Herêma Kurdistanê xetereke mezin yanî tê damezrandin dirust dibe û li ser Rojavayê Kurdistanê dirust dibe ji ber Cihê pkk û kadirê pkk xerîb in li Sûriya bi cî nabin, nikarin bi cî bibin. Anha di ewe yanî qonaxeke awarte ye. Hîn ti çareserî nehatine xuyakirin, dikarin bileyzin. Weke zanî wek yanî pkk wek çi lê hatiye, weke cûkerekê di leyîstka kaxeta de lê hatiye. Her her hêza herêmî bi kar têne wîna û heta navdewletî jî. Amerîkan wa bi kar tênê ser ser erdê elesas irhabî ne ser lîsta irhabê ye bes li erdê wa bi kar tênê dijî DAIŞ de. Sûrî wa bi kar tênê dijî Tirka. Tirk wa bi kar tênin bi rengekî ji renga dijî Kurda û dijî herêmê bi taybetî yanî. Îran wa bi kar tênê elesas dijî Tirka. Heşd Şe'bî wa bi kar tênê Elesas dijî tirka. Tirk wa bi kar tênin veqe kaxeta bi destê xwe pê de dileyîzin. Hemû jî li ber bercewendiyê xwe her yekê digerin. Illa pkk di bercewendiyê xelkê de ye. Wa bi kar tênin dijî dijî bercewendiyê qediya kurdî û miletê kurd di hemû parçê Kurdistanê de. Bi taybetî herêma ku herêma Kurdistanê bûye çavîkek, bûye sêwanek, bûye Cihekî ku Kurd li hemû cîhanê tên. Xwe tê de diparêzin, xwe tê de distirênin. Ê baş pêwîst e çi were kirin ji bo danîna sînorekê ji van kiryarên PKK'ê re? Ev divê divê Kurd bi hişmendîkê nêzîkî menzûma PKK'ê bibin ne bi aliyê ino wela em birakujî ji xwe ji xwe birakujî xelet e û nabe yanî be siyaseta wa fedih bibê di cadê de di nav xelkê de di nav hêzê siyasî de Herêma Kurdistanê jî wilo, Encûmena Kurdî jî wilo, Parçê Kurdistanê a Bakur jî wilo, a Rojhilat jî wilo, li hemî cihê ku hene û hemî mêzê ku hene siyaseta pkk şirove bikin ji xelkê re. Ewilî divê Kurd tê bigihin berî dijmin. Dijmin berê zanin ku çi dikin û çilo wa bi kar tê. Dijmin kaxeta pkk bi kar tênin. Kurd divê vê kaxetê şirove bikin, vê hêzê şirove bikin ji cadê re, ji komelgeha kurdî re, ino ev bi di bin inwanê kurdîtiyê ji Tehrîr we Tewhîd Kurdistan hatna El Umme Demokratiye û Biratiya Gelan. Piştî Berêz Apo hate girtin, hîç xwendina wa û helwesta wa û rêbaza golser kar dikin hate guhertin temamî. Qebûl nakin ew bi xwe li cem xelkê xerîbî beyanî, li cem tirka, li cem ereba, li cem farisa, li cem her beyanîkî û ecnebiya ewropî û emrîkana dibînin wextê îttîham dibin ino hûn xizmeta qediya kurdî an jî kurda dikin an jî hûn înfîsalên an jî çi ev îtîbar dikin tuhme ji wan e. Li cem xelkê wextê şerh dikin xwe ji vê tuhmê berî dikin yanî ino em daxwaza kurdîtiyê nakin. Em daxwaza Umme Demokratiya Biratiya Gela Eldar Xelîl ser li ser Cezîrê eşkere wextê Cemîl Azer pirsê jê dikê dibêjê te we îdarek çê kiriye wek îdara zatî a Kurdistana Iraqê rêveberîke weke wê çê dibêje na ev na qewmî ye ê me rêveberiya xweserî ye îdara zatî yê ye hîç tiştê netewiya kurdî tê de tune ne qebûl nakin. Birêz tu dibêje pêwîst e li ser asta navdewletî li ser her mêzekê Em bêjin kiryarên PKK'ê were eşkerekirin û diyarkirin. Aliyê navdewletî, civaka navdewletî ne agahdar ji ji kiryarên PKK'ê? Belê, bes dewlet çilo teamilê bi hêzê weke menzûma PKK'ê re dikin wa bi kar tênin. Wek şerî weke kompiyanîke security. Wa bi kar tên ji bedêla ku eskerê Emrîkana û Ewropiya li ser di rûyê DAIŞ de werne kuştin, bira PKK û Kurd werne kuştin yani. Ji wana ev eyn weke kompanîke security wana bi kar tênin. Zanin bê çilo ne. Û zanin teweceh çi ma em mena Emrîkî ya PKK daniye ser lîsta irhabê ya tîrolê. Ewropî ya ew danîne ser lîsta irhabê. Û Ewropî bi wan re teamulê dikin yani. Wa bi kar tênin ser erdê niha hêzek belaş bişuxlê, canfîda bê, zanê şer bikê. Têgihiştiye di heme aliya de Wa bi kar tênin eyn û belaş bi perene gelekî hindik li ber destê Ewropiya û Amerîkana kar dikin û va xortê me xwîna wan têre Tu çi pêşbînî dikî? Yanî çarenivîsa PKK li Rojavayê Kurdistanê Hîç cihê PKK bi vê hişmendiya ku li ser kar dike cihê wê di Kurdistanê de nîne. Miletê Kurdistanê xêrxwaz e, aştîxwaz e, xwedîdoz e. PKK ne aştîxwaz e. Û ne xêrxwaz e û ne xwedî doz e. Hîç dozek di serê wê de nîne ji xeyrî îdeolojiya PKK çawa isbat tesbît bike di mêjiyê xelkê de. Revandina zaroka ne mena wê dozeke wî heye. Girtina xelkê ne mena wê dozeke wî heye. Berçîbûna xelkê ne mena wê qutbûna birîna kehrebê û avê ji ser xelkê ev ne ne mana wê ne ku doza miletê Kurd û qediya Kurdî dikin. Bi rastî gelekî keşf bûne ewraqê wan ji xelkê re yanî. Niha desthilatên Rojava desthilateke zordar e eyn wek muxaberatê Beşar Hafiz Esed û Beşar el Esed û xerabtir jî wek muxaberatê Tirka çawa bi Kurda re teamil dikin li wê derê û Îranî û Iraqî ji wilo xerabtir in jî derheqa Kurda de. A niha ya ku dibêje çav dibîne lê dest nagihê ti dera ku karibê karekî bike. Rojê wa rojê wa kêm dibin di nav Kurda de, kin dibin. Emrê wa kin dibe di nav Kurda de. Eşkere bûne ev siyaseta ku li ser dimeşin dijîtiya qediya Kurdî û miletê Kurd dikin. Kurd heme Exlebê Kurda ji xeyrî layîngirê wa ê ku mêjiyê wa hatî şiştin, ew tenê di bin vê desthilatê de her berdewam in, wek çawa bot danîne ser serê xwe, weke cawa xwepêşan, pê xwepêşandan li min bi çê dibin dijî wan a, ew tên li vê derê şerave dikin. Xwepêşandan. Li Minbic û li deverê li Reqa û Dêra Zorê û li Tebqa dijî wa dirabin ino xirabî kirine va nizam çi kiriye. Xirabiyê wa li ser Kurda têne hesêbê û û qenciyê wan e ji xelkê re ne. Heger tiştekî baş bikin încazekê bi destê xwe ve bênin ji xelkê ne Kurd re ne. Xirabiyê wa tenê Ereb anha di rêya siyaseta PKK'ê re dijminatiya wa bi Kurdan re zêde bûye. Tirkoman dijminatiya wa bi Tirkan re zêde bûye. Nîzama PKK Erdogan dijminatiya wa bi Kurdê Sûriya re zêde bûye ji dûv siyaseta PKK'ê ye. Her ji zirarê pê ve bi nisbet Kurda û qediya Kurdî nîne û qezencê wa ji xeyrî wana re ne ji Kurdan re. Zor spas ji bo endamê Desteya Rewişkariya PDK-Sê birêz Cedean Elî tu mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spas dikim. Zor spas li ser amedebûna te.